Silêman Oso endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Spas xêra Xwedê ma be. Sax bî Kek Silêman, duh Doktor Hemîd Derbendî nûnerê Serok Barzanî tu mesaj ji cem Mazlûm Ebdî ji we re anîn? Wala Doktor Hemîd Derbendî wek mebûtê taybet ê Serok Barzanî yanî destpêkê di serdana Kak Mazlûm Ebdê kir û piştî wê hat bi ber jî rûnişt. Wek me fêm kir yanî wilo yanî întibaatê îcabî hebûn li ser dîtina wan bi hevdû re û Tekîd kir li ser nerîna xwe yanî nerîna Serok Barzanî ji bo yekrêzî û yekhelwesta Kurdî. Her û her Serok Barzanî bala wî li ser Rojavayê Kurdistanê û wê heta sax bijî wê bimîne piştgir ji doza miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê û îro nexasim Sûriya di zerfekî yanî nuh re derbas dibe. Pêwîstiya yekrêzî û yekhelwesta Kurdî yanî giringtir bûye û ev cihê spasiyê ye. Bi rastî her tim me wek ana teberî anha jî got di teqrîra xwe de her tim Serok Barzanî li pey doza miletê Kurd li Kurdistana Sûrî sekiniye. Ji Kobanê, ji xeyrî Kobanê destpêka şoreşa Sûrî de ew alîkariyê got qedimandin. Wek divê himêzkirina wan ji penaberên Kurd li yanî ku çûne Herêma Kurdistanê yanî ne tiştekî nû li ser Serok Barzanî û bi rastî jî em bi xwe jî wek ane kesê em pê xweş bûn bi vê nama a ku gihand me kak Doktor. Baş e kak Silêman. Niha piştî ku doktor hat û piştî we hev dît, li gel we civiya, li gel Mezlûm Ebdî civiya. Piştî hatina doktor Hemîd Derbendî wê di praktîk de li ser erdê çi çêbibe? Di praktîk de ez bêm yanî yanî çolê me tedî gelek caran me li Rodaw guhdarî kiriye û û gelek dahola jî hûn carna li dar dixînin. Em berê yanî îtîfaq bû li ser her tiştî xwe. Deqakê kek kek Silêman. Da çawa min fêm nekir. Em çawa li daholê dixînin? Em berê em berê wek divê îtîfaq bûne ser gelek tişta serê 90% ji pirsgirêkê êzdan me hebûn. Em jî wê dixwazin. Daxwaza me jî kek em Yani Vallahi carna carna mesela daholê kêfa min jê re hat. Lê na em em Kek Silêman em bi rastî xema me derdê me na na çek nabe xema me derdê me xema her kurdekî ye xema te ye jî yanî tu weke kurdekî ji xeynî a serkirdeyekî siyasî yê kurd her kurdek çi dixwaze daxwaza me jî ew e yanî em daxwaza kurdan tînin ser ekranê Rûdawê kurd dixwazin hûn li hev bikin. Hûn jî dibêjin em dixwazin li hev bikin. Serok jî dixwaze hûn li hev bikin. Mazlûm Ebdî jî dibêje werin em li hev bikin. Tenê tiştê ku em dibêjin çi ye? Çima hûn li hev nakin? Madem hûn dixwazin, aliyê din dixwaze, serok dixwaze, Amerîka dixwaze, Fransa dixwaze, hemû dinya dixwaze hûn li hev bikin. Mesela me ew e. Çima hûn li hev nakin? Ha problem li vir e, her demê ez dixwazim vê di vê bultenê de bînim ziman. Ji bo ku hûn li hev bikin ez vê yekê dibêjim. Belkî belî gişî em spasiya we dikin yanî wek ragihandin yanî bi rastî televîzyonatê yanî ragihandina Herêma Kurdistanê bi giştî her helwesta wan ev bû dajotin bi alî yekrêzî û yek helwesta Kurdî û xwe daxwaza miletê me li perçê Kurdistanê din jî yanî gelek partiyên Kurdistana Rojhilat ew jî têkilî mer kirin û daxwaza wan in û divê hûn tecawuza nakokiya bikin. Herêma Bakurê Kurdistanê her wiha partiyên wan gelek yanî têkilî mer kirin û piştgêrin ji yekrêzî wê helwesta Kurdî ye. Belkî berî ana jî gelek cara di muqabele bi mir kirinê her tim jî êm helwesta me ew ê nûçeyê nabe em mufawedata li ser şaşê televîzyona bikin. Ême wek ene kesê yanî tebî çi ez bêm ez naxwazim ser şaşê televîzyona bikim. Îro ez tişkî bêjim tiştekî nakok ser şaşa televîzyonê. Dibe mumkin e ev tiştê ez bêjim bir astengî ji bo lihevhatinê yanî ez bêm tiştê yanî nakok wê li ser masa danûstendina ew tiştana wê çareser bibin. Û ême wek ENKSê hertim yanî em herîs bûn yanî belkî tedî di qonaxa şûyî de belkî me komcivînek tenê çêkir, me gelek komcivîn tehdîd kiribûn ji bo dîtina xelkê, ji bo ku nakokî çênebin me ilga kirin, me got em bi bîna fire em teamulê bikin. Yanî em yekîtiyê dixwazin ji bo yekîtiyê. Em ne yekîtiyê dixwazin ji bona em ê meqabîlî xwe ayl bikin, walla va ez dixwazim û ê din naxwaz. Yanî bi rastî jî qonaxa çûyê daî tune em lê vegerin. Yanî her tim ene kesê ew a gedrî xwe tatanî, ew a got edelê dihat, ew a got serê wê dişkest, ew a got ofîsê wê dihatin şewtandin. Yanî em naxwazin van tiştê kevn vegerînin. Bi rastî em her û her em herîs in û di jema em bên ji 2012 di wê çaxa rêkeftinê Hewlêr ya ku Hewlêr du do û Duhok û ev 2019 û bîsta wê çaxa bi serperiştiya Amerîka û misokeriya kak Mezlûm Ebdê ew tiştane gijî her tim ene kesê yanî herîs bû ino em bigihêne îtîfaqekê ser berjewendiyê miletê me. Min jî ev tişt dîtiye. Rast e. Min jî ev tişt dîtiye. Hûn ê cara duyem yanî cara nû hûn ê kengî careke din li gel Mezlûm Ebdî bicivin? Nêzîk înşallah yanî em ê têkildar bin bi hevdû re, em ê têkildar bin bi nûnerê Amerîka li vê derê ew jî yanî bi cenabê Doktor Hemîd re bû yanî nûnerê yanî Berêz Scott Bolz ew jî bi cenabê Doktor Hemîd re bû ferîqekî emnî mezin. Yanî ew jî baş yanî kêfxweş bû ji van tiştê ku çêbûn û dîtina kak Hemîd û kak Mezlûm. Yanî icmalen em dibînin ecwa îcabîn û em hêvînê van ecwayê îcabî encama wan yanî yekrêzîk bê Em gelekî mutefeal in înşallah wê tiştî baş bibe. Aha, Kak Silêman, vê carê hûn ê li ser çi bicivin li gel Mezlûm Ebdî? Zanê me civata yekemîn a ku me û Kak Mezlûm yanî kir bi hazirbûna nûnerên Hevpeymaniya Navdewletî yanî Îtihalif Duwelî. Di wê civatê de me got civatek gelekî zelal bû, şefaf bû yanî me tiştek di bin cilikê de nehişt. Yanî bi şexa ku Amerîkan, Frensî başqe başqe bi me rûniştin me tiştê xwe digotin. Lê di vê carê tiştê me gotin nefsa wan tişta me gotin di hazirbûna wan û di wecihê Kak Mezlûm de. Me baş yanî gilî û gazinê xwe kirin yanî me got Yanî kak Mezlûm her cara mewta hevdû dîtî me doza berdana girtiyê xwe kirî. Yanî ino mesela girtina hevalên ene kesê nehatî sekinandin. Me tu doza pera û pişk û para nedikir yanî. Ez bêm ew civata şefaf yanî heta ew endamên Tehalûf Dûrî nûnerê Fransa nûnerê Amerîka gotin yanî diyarê baş yanî nebawerî heyî yanî wek dibê Ecwa yanî bawerî divê vegerin bi dîtinên zêdetir. Di baweriya min de îro ecwa îcabînê û civat nîdin em bi hev dûr deynin û a muhim zemanat yanî kak Dilbixwîn mişkila me ne di îtîfaqata de yî ne di mezmûnê îtîfaqata de yî. Mezmûnê îtîfaqiyatê me giş baş in yanî Hewlêr yek bigire, Hewlêr du bigire, Duhok bigire heta yanî ew tiştê ku me di bin serperiştiya Amerîka dikir Ew giş baş bûn, ême îtîraza me ser yekê ji wan jî tune. Pirsgirêk di tetbîqê de bû. Îro baş e meselen sê terefê sereke gihaştin hevdû. Meselen Tehalûf Duwelî Serokatiya Amerîka hazir bû. Kak Mezlûm wek damin ew jî hazir bû. Îro Serok Barzanî yanî riya yanî wek bê mebûsê xeyxwaz ew jî tevli vê meselê bû. Zaid û ecwaê siyasî jî ne wek berê ne. Yanî berê ke xiruqat ne çêdibûn em zanin çi bû. Yanî nîzam hebû, Îran hebû, Rûsya hebû, Hizbullah hebû, mîlîşyatê Şîî hebûn. Îro yanî Sûriye sultak merkezî heye em ê bêjin îro sultatê HTŞê. Û meselen em ê bên li vê derê hevpeymaniya yanî navdewletî heyî, tehaluf duwelî heyî. Baweriya min di furesê yanî necaha îtîfaqata bêtir bûn yanî furesê yanî necaha îtîfaqiyatê kurdî kurdî bêtir bûn. Ev qonaxa çûyî ez bêm belkî baş e ku em tev dil xwe vegerin taybet van hevalê me yî din yanî kak Mezlûm û ferîqê wî PYD û çekdarê bi ser wê be. Baş e ke mirov li xwe vegere û mirov li Wê li xwe vegerin kak Silêman yanî piştî van hevdîtinan aha wê li xwe vegerin yanî li gora ku tu dibêjî divê li xwe vegerin. Li gora ku tu dibînî. Ez dibê her partî guhertin û divê her kes li xwe vegere û divê em li xwe vegerin. Hûn jî gerek xwe vegerin ne kak Silêman. Hûn jî yanî. Tabiî ma Mesela ew jî hinek tiştan ji we dixwazin. Ekîd em ê jî şaş bibin. Em ê jî şaş bibin yanî em ne masûm in ji xelatiyê û şaşiyê û kêmaniyê. Yani wê çawa ku em qala binpêkirina dikin tiştî berbiçav in te bi xwe te bi xwe muaşere kirî yanî ma ne ofîsa we li vê derê li cem me bû bê bi çi rengî çi bi serê wê hat û xeyrî we jî yanî tiştî gelkî mezin çêbûn em naxwazin wan tişta vegerîn îro ecwayê levatinê hene em naxwazin wan baş dikin tiştana vegerîn. Bi rastî hûn baş dikin yanî çawa ku hûn zimanekî nerm bi kar tînin li hemberî aliyê din ji ber ku danûstandin hene pêwîste aliyê din jî zimanekî nerm li hemberî we bi kar bîne. Yanî ji bo ku yek li hev were diyalog dest pê bike, danûstandin dest pê bike edî mirov hemû rêyên baş dide pêşiya xwe. Xwe yek ji xalên Ew wetîqa demanata a Kak Mezlûm û Balyozê Emrîkî Brownstein li ser weqandibû û sekinandina êrîşên di ragihandinê de em bisekinîne. Ême ge carekî Rodaw muqabelakê mer dike em diştexilin ê wan bi dehê exniyê wan î televîzyonî û malperê wan hene bi rastî jî Yanî tewazin qîwa tune bû di mecalê ragihandinê dû gelek cara yanî sipî reş dikirin û reş sipî dikirin. Em bêvîn ew qonax qonaxa xerab bû derbas bû em bidin paş xwe qonaxa îro tê xwestin berjewendiyê miletê me qonaxa yekîtiyê ye yekpêtiyê ye û yê helwesta kurdî. Gelekî spas mala te ava Silêman Oso endamê desteya seroketiya ENKS'ê ji bajarê Qamişlo. Spas ji we re jî û ji hemû karmendên Rûdawê.